Ez niha li Amed Storiyê me, vê yekê bibêjim Amed Spor piştî ku ket Lîga Superê zêdetir di nava xelkê de kelecaneke mezin bi xwe re anî û piştî ku Kongreya Amed Sporê pêk hat ev kelecan hinekî zêdetir jî bû. Rêveberiya nû hate hilbijartin lê di nava rêveberiya nû de kesên surprîz hene, kesên ji Gelek aliyên din ên Kurda hene, yek ji wan jî ku zêde navê wê hate gotin Narîn Nadîrova ye ku karsazeke Kurd ji Kazakistanê ye. Ew bi xwe niha li gel min e hatiye Amedê. Bi xêr hatî Serçava. Serçava gelek spas dikim. Pîroz û bimbarek be. Spas dikim gelek kêfxweş im ku ez îro li Amedê me û rojekî girîng e jî bo min. Amade Amade ez berê jî hatibûm ama îro wek nav rêveberiyê Amed Sporê bûnê min pir bo min pir girîng e û serkeftinekî mezin e. Berê tu ji bo gerê dihatî Amedê bo bigerî, cîger bixwî, ciyên dîrokî bibînî, qesr û qonaxên Amedê bigerî, bircên Amedê lê îro ji bo civîna Amed Sporê hatî. Belê berê dihatim ne tenê bo ciyerê bixwim, dihatime Newrozê Amedê jî. Ji bo wê jî bo min jî îro rojekî taybet e. Vê dixwazim bipirsim çunkî gelek kes te nas dikin ji dûr ve lê gelek kes taybetiyên te nizanin jî. Îcar Te Amed Sporê yekem car te kengê bihîst, te çawa bihîst? Yanî Amed Spor min berê jî bîstibû lê wek tîmekî spor yê Kurda yanî min wisa zanîbû ji medya. Lê gelekî ekê min tune bû yanî girêdayî berê çend sal tevî dibêjim. Min piştî ku Amed Spor mezin bû, Amed Spor daha hat naskirin ê hemî me teqîb dikir yanî wek her Kurdekî. Tu qet diçûyî maçên Amed Sporê yan wextê te çênedibe tu karsazê jî belkî te wext jî nedît me nizanim. Na na neçûm belê neçûm. Te ji televîzyonê temaşe dikir, sosyal medyayê? Belê, televîzyonê min temaşe dikir. Li malê jî te temaşe dikir bi zarokan re? Carna yanî wextê dibûn yanî çimku zar zarok jî gêrekî bizanbiyane ku mesela min wextê televîzyonê derdiket Amedspor min digot ku ewa tîmekî kurd kurda ye û zarok jî mereq dikirin tevî bo wê. Baş e, mesela hilbijartina te ya bo Amedsporê çawa çêbû wek rêveber? Çawa pêşniyar kirin ji te re? Te çawa qebûl kir? Serê te tevlîhev bû yan te yekser got erê? Pêşekî tevlîhev bû, surprîzekî mezin bû. Yanî spas ku hevalan vî ekî min dîtin wek rêveberiyê Amedsporê û me piçekî neqaş kir û axivî wextek hilda yanî ez bawer im 20 ro mehekî me axivî. Heta roja dawiyê me yanî biryar nedebû û roja dawiyê min me dîsa axivî em rûştin me got hîviyê ji min yanî çi ek dikin yanî tiştê ku profesyonel berê nav jiyanê min de hebû karê min de Serkeftinên ku hebûn yanî xwestin ku ez jî wê ji destê min tê Amedsporê bi Amedsporê bim. Min qebûl kir û piştî kongreyê zaten nûçeyê we hemiya 20. Baş e, wek Narîn Nadîrova, karsazeke Kurd, jineke Kurd û tu bawer dikî hûn ê Amedsporê derxin asteke bilindtir û piştevaniyeke baş tu yê bikaribî bidî vê tîmê? Yanî ez bawer im ku em ê wê bikin. Yanî çunku potansiyelekî mezin heye û hêviyê me jî gelekî mezin e. Em pir dixwazin. Hêvî dikim ku yê wisa jî bibe. Baş e vê bipirsim. Niha futbol sporeke mêra tê dizanîn. Zêdetir mêr tên bîra mirov. Lê tabî jin jî hene yanî spor Ê ku futbolê dilîzin tîmên wan hene, lîgên wan ê superê hene û Amed Spor jî tîma jina jî lîgê superê de ye. Ji bo wê jî hûn ê kar bikin an? Yanî em ê kar bikin, te tiştekî pir baş got. Wextê teklîf hat, pirsa yekemîn ku min da min got jin û futbol yanî çawa dibe, çawa em ê wê derê bin. Wextê min bîst ku rastî jî nav rêveberiyê 5 û 6 jin hene. Bo min tiştekî pir xweş bû yanî ez pir ser serbilind bûm û ew bo min yanî min bextewar kir ew ew bû yanî ji bo wê jî min rastî bêjî qebûl kir û ez dixwazim ku jin rola jina rast girîngî didin yanî bi rastî û zêdetir em rola jina girîngiyê jina û ciwana bidin çimkî spor tiştekî wisa ne ku hev girêdaye yanî pireke bo hemiya yanî ku hev girê dide. Û ez hêvî dikim ku êsa jî bibe. Tu dixwazî tiştekî ji alîgirên Amedspor re bêje ew ser kamerayê binêrî çunkî alîgirên Amedsporê bi milyonan in. Nadîrova kî ye? Ew ser ji me re ji wan re bêje. Narîn Nadîrova Kurdek e. Ku ji miletê xwe hez dike gelekî û min jiyanê xwe serkeftinê xwe hemî min diyariyê miletê xwe kiribû wê çaxê ji berê jî min digot. Ji bo wê ez gelekî spas dikim, spas dikim ku we qebûlê malbata mezin Amedsporê min kir û hêvî dikim ku bi hev re bi hêzekî mezin ve em ê gelekî gelekî karê baş ava bikin. Ev e. Û tiştekî dixwazim dîsa bêjim, Amedspor ne tîmê Diyarbekirê ye. Amedspor tîmekî hezaran hezaran Kurdên derva ye. Yanî em pir serkeftin û pir dilxweş in wextê em dibêjin Amedspor. Yanî. Gelek spas ki mala te ava. Êdî bi milyonan alîgirên Amedsporê wê hînê vê yekê jî bibin. Dema em dibêjin diyaspora yanî Kurdên diyasporayê jî gelek temaşe dikin lê Amed Spor bi tevlibûna nav rêveberî ya Narîn Nadîrova xanimê êdî wê ji nêz ve ji aliyê Kurdên Ermenistanê ve, Kazakistanê ve, Qirgizîstanê ve û Kurdên Sovyeta Kevin ve jî wê ji nêz ve bê şopandin. Ev yek belkî pencereya Amed Sporê ya cîhanê jî mezintir û ber firatir bike.